Bismillah, elhamdulillah, we selat we selamu ala Resulillah, rêzdaran silav û rehmetê Xwedê li ser hingû bin. Xweşhal û bextewerîn xelekeka dîl bernamê pêşeng gehiştîne êk. Di xelekên borî de me êk li zana û pêşeng û dahênerêt mezinêt me misilmanan ê dîrokê de bihayêt rêzdar Dan Yasîn, ew ê ji zanayê mezin Zana Ibn Sîna bî. Me behsê bijîn rolê wî yê mezin û dahênanê wî di berfireh kir di biya vê zanistê pizîşkê de û ev zanistê ku ew tê de şaraza her dîsan me behsê karîgeriya Ibn Sîna kir li ser Ewropayê û pêşkeftina Ewrope di biya vê nûjdariyê de Ewropa ew xwe ve dibînîtin ku bijîn şîndestên Zana Ibn Sînayê diyar in û çavekê mezin berê xwe dan bo Zana Ibn Sînayê têdekirin taybetî di biya vê pizîşkiyê de li Rojavayê. Xwedê hezketin di vê xelekê de dihên behsê êkil pêşeng û dahênerê diyê ma misilmanan kin di dîrokê de ku yê ciyawaz e li wan hemî pêşeng û dahênerê me di xelekên borî de behs kirîn. Ew jî yê bernyas e bi damezrênerê êkem akademiyaya muzîkê di cîhanê de. Bîtin ev navûnîşane bo gelekan bijîniyê cihê pisyarê bîtin yan cihê mendewişê bîtin, pêşengek bîtin yê ma misilmana û di biya vê muzîkê de wekî bijînê bernyaz bît damezrênerê yekem akademiya muzîkê di cîhanê de. Belê ev bijîn hunermend yan muzîkjen yan şair evî ku me pê merem ew e ku mil bi milê zanayên dîtir, pêşengên dîtir, hekîm û nûjdarê me misilmanan li dîrokê de ewaş xebateka berçava kirey û hunerekê ciwan, hunerekê pakiş yê pêşkêşî serdemê xwe kirey ve ne wekî ew ê Afrûke ku tên huner hemê pîs kirey. Ev hunerê hindê ciwan li navê wê diyar e ku huner vê tiştekê pakiş bî, tiştekê mifa bî, tiştekê berjewendiya bijîn ya gel û miletan tê de hebîtin ya hawlatiyan tê de hebîtin ya umetê tê de hebîtin huner bi şêweyê bijîn yê pakiş bête pêşkêşkirin nek bi şêwazê Afrûke ku em dibînîn gelek kesan ev hunerê henê yê pîs û çepel kirey berhindiş ev navnîşane bîtin ev pêşengê me bû heweyt rêzdar yê seyr bîtin yan ev navnîşanê tenê ka boçî me lê girt û yê seyr e xwe dihesketin em dihên merema me pê ew e ku ev hunermend û şairê me misilmanan dîrokê de em tên behs lê dikin ku wekî pêşeng hatîne berçav û şîndestê xwe li ser astê cîhanê diyar kirîn û navdariya xwe peyda kirî merema me pê ew e ku evan hunerekê ciwan hunerekê pakiş xizmeteka baş yê pêşpêşî civakê xwe pêşkêşî mirovayetiyê kirî bi wan dahênanê ku wan di vî biya vê henê de encam day. Merema me pitir pê ew e ku ev rûke careka dî ev bijîn takê me ev ê ku behreya wî di vî biya vê henê de biya vê şi'rê de û hunerê de behreyeka baş hey bihêtin wê behra henê di başiyê û çakiyê û qenciyê de bi kar bînîtin ne li bijîn di bê rewiştiyê de û heta dîmahiyê di wan babetê ku zerer û ziyan bo xwedê wî takî hey û bo civakê wî tê de hey bi kar bînîtin. Belê rêzaran ev dahêner û pêşengê ku em dê behs keyn dahênerekê Kurdê misilman e di biya vê muzîkjeniyê de di biya vê hunermendiyê de di biya vê heta dîzaynerê cil û bergan yê bernyas e, şairê yê bernyas e, rehwanbêj û cografîzan biye, zêdebarî hindê şarazayî di zanistê pizîşkê û felsefê û gerdûnnasiyê de hebiye ew jî ev yê bernyas biye bi zerya bîtin ev navê henê bi hindekan yê xerîb bît û hindekaş hindek pêzanîn yan gul vî navê henê bibîtin Zeryab. Zeryab êkil pêşengêt Kurdêt misilman e di dîrokê de ku ew ê şîn destê xwe di biya vê edebê û di biya vê şi'rê û di biya vê bijîn muzîkê de diyar kirey û karîgerî ya li ser Ewropa û Endelusê bi şêwekî giştî kirê ku dê di van xelekan de hên pitir tîşkê êxîne li ser û pitir pê zanînan li dûr Zeryabî pêşkêşî hewê te rêzdar keyn. Belê rêzdaran navê Zeryabî yê Timam Hesenê kurê Eliyê kurê Nafi'î ye. Li sala 789 zayînî li Qezax Şêxan li Kurdistana me hatiye ser dinyayê û li sala 857 zayînî li Qurtube paytextê Endelus ku Spanya evro Endelus bûye çûye ber dilovaniya Xwedê. Ev dahênerê misilmanê Kurd di cîhanê de yê bernias e wekî me amaje pê daye bi Zeryab. Zeryab gelek ramana ditin hindek li wan dibêjin bi ramana balindê reş têtin ku ev li ber dengxweşiya wî û pêst esmerî yan pêstreşiya wî ev nav û nîşanê tenê ev nasnavê henê li wî hatiye danan. Û hindek bijîn jêderên dî dibêjin Ziryab an ku Zorab ya li Zoraba Kurdî hatê yan li Zeryaw Ziryaw ku ava zêrî têteve ku li wî serdemî dibêjinê zimanê Pehlewî bo nivîsînê hatiye bikarînan pîta waw û pîta aw bi ab hatiye her dîsan navê Zeryaw kiriye Zeryab. Ev e bijîn hindek bijîn jêderên hindek boçûnin li ser nasnavê Zeryabî bi vî rengî henê balindê reş û ev navê ku bijînê Kurdî ku me amaje pê day bijîn yê li wêrê hatî. Belê rêzaran wekî hemî pêşengên dîtir wekî hemî zanayên dîtir ev ê ku me behs lê kirê ev pêşengê me yê Kurdê Misilman ê dîrokê de Zeryab her el zarokiniya xwe behreya dengxweşiyê li dev peyda dibîtin û li maleka bijîn ya îslamxwaz ya pirêkûpêk hatiye ser dinyayê û bi şêwekê ciwan hatiye perwerdekirin ku gelek ji re mixabinî ve ev rûke em bijînê perwerde ya beref navçûnê ve çîtin. Perwerde binyatê avakirina kesên qenc e, kesên karîger e, kesên ku bi şên xizmetê bikin û şên destên xwe diyar bikin û bibine kesên mezin ê dîrokê de û xizmetên mezin pêşkêşî gel û miletên xwe bikin. Berhindê mixabinî ve ev rûke em bijîn perwerde ya lawaz e û bijîn ev ê ku desthilat destî de bi şêweyekê tendurist serederî digel biyavê perwerdê nekiriye û perwerde bi şêweyekî giring wernegirtiye. Mixabinî ve em vê çendê dibêjîn. Ev kesên ku bîne bilîmet û pêşeng dê bînîn îlla perwerdeya wan perwerdeyeka tendurist bûye li ber hindê jî dê bînîn kesên mezin ê li van kesên hinê derçûyî. Belê Zeryab bi şêweyekê bijînê ciwan tête perwerdekirin û behreya wî her zarokîniyê de li dengxweşiyê diyar bîtin. Ew jî gelek giringiyê dide behreya xwe ber vê çendêj qesta fêrgeha muzîkê diketin li bajêrê Mûsilê. Li wî bijîn demî de mamosta Îshaqê kurê Îbrahîmê Mûsilî serpereştiya wê fêrgeha muzîkê dikir li bajêrê Mûsil. Her bijîn zî mamostayê Zeryabî Îshaqê Mûsilî hest bi kêrhatî û zîrekiya Zeryabî kir. Ber hindêj cuda el qutabiyên dike berê xwe danê iddete Zeryabî û giringiyeka zûrtir pê didetin. Belê ji dayikbûna Zeryabî li serdemê Xelîfê Ebbasî Harûnê Reşîd bûye ku li wî demî dewleta Ebbasî li hemî biyavên zanistî û edebî de, di biyavên pizîşkiyê de, endazyariyê de, gerdûnnasiyê de, zimanewaniyê de, rewanbêjiyê de, felsefê de û heta dîmahiyê di hemî zanistên ku ev rûke em bijîn me nav lê danayîn di wan hemî zanistan de di pêşveçûn û pêşkeftinê de bîn ku di wî serdemî de xelîfan rasta û xwe giringiyeka zor ev van hemî zanistan de li ber hindê jî dê bînîn ev serdemê ku bisilmanan tê de dahênanê mezin kirî û zanayên mezinên berkeftê di nav misilmanan de peyda bî bi serdemê zêrîn tête nasîn ku li wî demê Rojavayê Ewropa di çerxê tariyatê de dijiyan û Bexda wekî paytextê dewleta Ebbasî yekemîn malbendê zanist û zanînê û pêşkeftinê bûye û hatiye nasîn li ser astê cîhanê hemiyê ku xelkekê li hemî rexan ve qesta bajêrê Bexda dikir bo yekê fêrî fêrbûnê û fêrî wergirtina zanistî û merîfetê bibin. Lewma jî giring e em wek misilman ya rast herdem dîroka me li pêş çavên me bît ev dîroka zêrîn ev dîroka ku binaxê pêşkeftina ev rûke bo mirovayetî hemiyê danay. Berhindê ya giring e em pêşengê xwe li bîr nekeyn bo yekê ku em îş çav li wan bikeyn û xizmetê mezin pêşkêş bikeyn û rabîne ser pêd xwe ve û bi duristahî bijîn. Berev zanistê û zanînê ve biçin û xizmeta xwe û miletê xwe û ummeta xwe a Îslamê û mirovayetî hemiyê bikin ê bi wî behraya Xwedê Teala bi rizqê me kirê yan ev zanistê ku Xwedê Teala daye me. Belê helbet di biya vê şi'r û huner û muzîkê de ji misilmanan pêşkeftî bûn û xelefên misilmanan wekî Harûnê Reşîd û çend xelîfên dîtir girîngiyeka baş da vî biya vê henê. Lewma carek li caran dibêjin Harûn Reşîd daxwazê li mamosta Îshaqê Musilî diketin bijîtin hunermendekî nî bû min pinêre ku min gul dengê wî nebibîtin. Berhindêş bijîn zana Îshaqê Musilî bersiva xelîfey detin bijîtin min li mala xwe da qutabiyekê hey dibêjinê Zeryab. Deng û sedayeke xweş ye hey û ev e hilbijartina min e bo te, ez dê bo te hinêrim. Belê rêzdaran, digel vê çendêş ev bijîn mamostayê Zeryabê Îshaqê Musilî li hindê tirsiya ji ku Zeryab kwertikirinê li ser navûdengiya wî biketin. Belê wî ji watof hizir dikir ku Zeryab tenê di awaz û stran gotinê de yan stranê wî dubare diketin. Lewma ji watof hizir dikir ku eger ev hunermendê taze pê gehiştî eger navûdengiyê ji peyda biketin, çima tirsê li ser navûdengiya wî bijîn naketin û li wê barê bê ku navûdengiya wî dê pitir piştevan bîtin bo wî û bo fêrgeha wî li bajêrê Mûsilê. Ber hindê ew rot bîtin Zeryabî tinêrî te Bexda li dev xelîfê misilmanan Harûnê Reşîd. Ewîş digel Zeryabî de diçîtin û diçine wêrê Zeryabîş dest bi şi'rê, gotinê û stranê diketin û serinca Harûnê Reşîd gelek radikêşîtin û keyfa wî gelek bi dengxweşî û peyvên Zeryabî yên jêgirtî têtin û berê xwe dide Îshaqî û dibêjîtê, Eger min barî bi te neba ku te berî nûke gul vî dengî nebîye da te siza dem ku heta nûke te ez bi vî dengî henê nenasandîme û çavê te lê bîtin girîngiyeka zêde pê bidey heta demekê dî dibînime ve çunkî ez gelek tiştên mezin li vî çaverê dikem. Ev vî rengî henê bijîn Harûn Reşîd wesfa Zeryabî diketin û micibê mendehûşê Zeryabî dibîtin û keyfa Zeryabî gelek vê çende henê têtin vê çavpêkeftina henê û ev axiftinên xelîfey ku di rasta wî de gotîn gelek keyfa wî têtin û dikevîte xeyala hindê de ku hizir kir hinde cîhan ya beref wî ve têtin û stêra bextê wî ya di birisxîtin li asmanî. Belê bi mixabinî ve van xeyalêt ciwanêt Zeryabî gelek dirêje nebî û bîye derd û bela bo Zeryabî. Belê piştî vê yekê mamosteyê Zeryabî Îshaqê Musilî hesîdê pê dadibetin. Piştî ku dîtey layê xelîfey ve hate pesendkirin û xelîfe Harûn Reşîd çavekî mezin berê xwe dan da Zeryabî, Ew dikevîte di hesîdiyê de û vê çendayenêj li Zeryabî naveşîrît. Piştî ku Bexda bi cih têlin, bijîtê bi rastî ez tê keftî me di derdê hesîdiyê de. Û ev bijîn ayîndeyê te, paşeroja te, wekî ez hizir dikem, ev hizirê ku ez lê tirsiyay, dê bine rastî û navûdengiya min dê lawaz bîtin nav xelkî de û bi çavê xelîfeyîş de tu dê cihê min girîye ve. Ber hindê dibêjîtê gefa lê diket, dibêjîtê yan dê divêtin tu li vêre bi cih bêlû carek xwedî neziviriye vêre ve yan jî divêtin ez dê hewla tîrorkirina te û navçûna te dem. Ev du hilbijartinê tenê ê xistine ber dem Zeryabî. Zeryabî gelek pê nexweş bî û mamostayî jî dibêjîtê tu qutabiyê min î, kesekê xweştivî bî û min girîngiyek xwe zêde bi te da. Belê heger tu kurê min î ji bayî Ev çenda henê min qebîl nedikir ku ya girêdayî ye babetê hesîdiyê ve û kesayetiya min ve û navûdengiya min ve. Zeryab Ilvêre biryara cih hêlana bijîn deverê ê didetin û geşt ketin berev bajêrê Qurtube ve diçîtin il û geşt ketin berev bajêrê Qurtube ve diçîtin il Endelus. Ispanya Evrûke. Berê fêrê ve çîtin û bijîn êre vê deverê bi êkcorî bi cih tê lîtin. Li vêre Zeryabê çiya xelîfeyê agahdar biketin. Taybetî navûdengê xwe peyda kirin dev xelîfeyê û xelîfeyê bijîn pesend kir û. Keyfa xelîfey pê hat, belê ev çenda henê nekir. Li vêre bû me hîkmet û danayiya Zeryabî diyar bîtin ku hewla hindê neda xelîfey agahdar biketin û ew ziyanê bigihînte mamosteyê xwe. Hinde yê wefadar bî digel mamosteyê xwe. Ew Bexdayê û deverê û Musilê bijîn bi cih têlîtin berev Endelus ve çîtin li bajêrê Qurtuba. Li wêrê ji layê xelîfê Emewiyan ku di wî serdemî de Endelus li bin desthilata Emewiyan ve bî, Ebdurrehmanê Duyê xelîfê Emewiyan pêşwaziyeka germ li Zeryabî û bijîn xêzana wî diketin. Û li wêrêş Zeryab hêdî hêdî bijîn navûdengiyê pitir peyda diketin û xelîfe girîngeka zêdetir wekî Harûn Reşîd bi Zeryabî didetin. Li wêrê Zeryab rad bîtin fêrgehek hunerî datmezrînît û xelîfe girîngeka zêde wekî me amaje pê day bi Zeryabî didetin û behreyê wî didetin. Ew jî pitir rolê xwe dibînîtin û ev fêrgeha wî ya hunerî damezrandeyê li bajêrê Qurtube dibîte yekem akademiyaya hunerî di cîhanê hemiyê de. Û ev behrê li dev pêhay ew rol bîtin vê rêka henê xelkê Qurtube pê aşna diketin û fêrî bijîn xelkê Qurtube diketin xizmeteka baş pêşkêşî wan diketin. Belê rêzevan xwe dihez kin xeleka bihê da dê pitir hêne li ser hindê ev dahênanê ku Zeryabî pêşengê me yê Kurdê Misilman di dîrokê de encam day û ev karîgeriya wî li ser Ewropa dirust kirê xwe dihez ketin dê di xeleka bihê de amajê deynê çi di biya vê modelên cilûbergan de guherîna şêwazê pêlavan her dîsan ev kulturê rojhelatê ku ew ewê rojava bijîn pê aşna kirê gelek dahênanê wê û ev babetê tenê xwedê hez ketin di xeleka bê de çaverê me bin dê buhêt rêzdar deyne diyarkirin heta xeleke ku dî bimînin bin çavdêriya Xwedê de.